Li Panorama Azadî li nava rasta bajarê Duhokê dem baş temaşevanê je. Li bajarê Duhokê gel û çawa jiyan dimeşe. Li sinûrê parêzgeha Duhokê li Panorama Azadî baweyekî zindî di vê dîbeytayê nartî de wê xelkê bajarê Duhokê di gel nûnerên xwe ewên ku zortirîn re'ya xelkê Duhokê bi dest xistin li ser wê program û bernameyê ku wan terh kirî bo xelkê Duhokê bo cada Duhokê ku ew ê çi bikin bo xelkê Duhokê gel û Ewan heta çendê ev aliyên siyasî ku li Duhokê zortirîn deng bi dest xwe ve înaye bi rêjên cuda, heya çendê di astê baweriya xelkê de bûne, heya çendê di astê cîbecîkirina van xasekan de bûne. Gelê cara tê gotin, bajarê Duhokê cuda ye, parêzgeha Duhokê ji parêzgehên din yên herêmê cuda ye. Li parêzgeha Duhokê di demekê de ku cihekê giring e, ji aliyê stratejî ve pêgehên giring ên aborî hene. Devereke hevsinûriye dige Rojava Bakurê Kurdistanê. Xelkê vê ji aliyekê berdewam qurbaniyê dide, ji aliyekê devereke pir xêr û bêr e bo hemû Herêma Kurdistanê, lê ev devere ne projeyeke stratejîkê baş tê de ye wekû pêdivî avrî li vê deverê nahête dan. Di vê dîbeyta NRT de temaşevanê nêja. Xelkê parêzgeha Duhokê komeka çalakvanên parêzgeha Duhokê bi hemû bîr û boçûnên cuda ve, bi hemû reng û dengên cuda ve dê di gel nûnerên xwe ji aliyên serekî, Kevna gotûbêjkirina awayekî azad li Panorama Azadî. Gelo li bajarê Duhokê jiyan çawa dimeşe? Xizmeta vî bajarî di çî az da ye? Ew tiştê li ser bajarê Duhokê û sinûrê parêzgeha Duhokê bi awayekî giştî tête gotin heya çend dê waqiî ye? Em ê bo vê yekê me mêvandariya Rizgar Sidqî, endamê Civata Parêzgeha Duhokê li ser lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê, herwiha Abdulsamed Têlî, endamê Civata Parêzgeha Duhokê, û heman dem de endamê serkirdayetiya Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê li devera Behdînan. Herwiha Dildar Sindî, cêgirê berpirsê Malbendê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li Duhokê û di heman dem de berpirsê beşê ragihana Malbendî. Herwiha Huşyar Abid, serperiştyarê Giştî yê Tevgera Guran li devera Behdînan, Diktor Kamîran Berwarî, çavdêrê siyasî û mamosteyê zankoyê li bajarê Duhokê. Û di heman dem de em bi xêr hatina mêvanên xwe yê dijî dikin ku komeka çalakvan û xortên parêzgeha Duhokê ne. Em bi xêr hatina mêvanên xwe jî dikin. Em ê zêde dest pê bikin kak Rizgar tu wekû endamê civata parêzgeha Duhokê li ser lîsta Partiya Demokrata Kurdistanê. Ku wekû ya diyar Partiya Demokrata Kurdistanê jî aliyê desthilatdarê deverê ye bi hikmê ew dengên bi dest xwe ve xistîn. Gelo ewel hînbûna endamê civata parêzgehê li vê xola taze de heya niha? Heya çendê hîn şiyan e di astê xizmetkirina xelkê de bin? Belê zor spas xweşhal bûm bi rastî li vîre silav bo hevalên birêz silav bo gencên Hevrûkê amade bûn genc û çalakvanên parêzgeha Duhokê dîsa rêka vî bernameyê Heke hindekî dengê xwe bilind key. Rêka vî bernameyê silav û rêza tinêrîn bo pêşmergên qareman yê ku Hevrûkê li berokên şerî ne we ev asayîş û aramiya he berhemê Mandîbûn û xweha wan e. Herdîsan serê rêz û îhtîramê çemînîn bo şehîdêt gelê me, ew şehîdên ku evroke xwîna xwe gorî axa pîroza Kurdistanê dikin, xwe gorî evê aramiyê û evê azadiyê dikin. Rast e wekû Encûmenê Parêzgeha Dihok diyar e zêdetir salekê ye civatên parêzgehan piştî hilbijartinan dest bi kar bûyîne. Me wekû civata parêzgeha Dihok jî li duwazdehî şeş Pêşî her du civatên parêzgehên Hevlêr û Silêmaniyê me rûniştina xwe yê yekê encam da. Diyar e leziya me û tekîda me li ser wê yekê bû ke her çi zû ye em wekû civata parêzgeha Duhokê dest bi kar bîn. Ji bo wê yekê li goreyî wan yasa û goreyî ew desthilatê ku vê carê ez bawer im baştir bû ji desthilat û encûmenên caran em bişeyîn xizmeta xelkê parêzgehan bikeyn bi taybet em wekû civata parêzgeha Duhokê xelkê xizmeta xelkê parêzgeha Duhokê bikeyn. Diyar e her ji destpêka me bi rastî ke me wekû civata parêzgeha Duhok em dest bi kar bûyîn tûşî gelek girift û qeyranan bûyîne. Her bîra me bîtin her çend rojên destpêkî ez bawer im em tûşî qeyrana panzînê û kêşe û giriftên dî bûyîn. Paşan di mudeyekê de em tûşî girifta şerê DAIŞ û ev ev şerê giranê ku li ser herêmê ta niha jê berdewam e. Em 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 tûşî van van arîşe tenê bûyîne ve lê di heman dem de me wekû civata parêzgeha Duhok Em şiyayîn her serûbendê van van arîşe û van giriftê ku rê pirî Herêma Kurdistanê bi taybet bêjin parêzgeha Duhok çunke ew şerê çê boy û ew awarê ku qesta Herêma Kurdistanê kirî zorbeyê here zora wan her ji destpêkê qesta parêzgeha Duhokê kirin lê di heman dem de jî me wekû civata parêzgeha Duhok mil bi milê layênên diyên peywendîdar dam û dezgehê di mêrê Yanî ew bo xelkê gote ke bi kurtî înşan li ser erdê cîbicî bikin beşekê wê? Ta hedekê yanî ta hedekê sererayê van zirûf û van kawdanê tevr û ke Herêm tê de derbas dibîtin ke qeyrana darewî ev rike şerê. giran li ser milê Herêma Kurdistanê ta hedekî em şiyayne mesûlane berpirsiyarane bi erkê xwe re bîn û xizmeta xelkê parêzgeha Duhokê bikin. Kak Ebdul Semed, hûn ku Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê li sinûrê parêzgeha Duhokê tê gotin ku ehzabên Kurdan hebûne bi dehsalan li vê deverê kar kirine, şehîd dane, lê şansê Yekgirtûya bûye zîzî bû hêza duem li Behdînan û şiya re'ya beşekê zorê xelkê Behdînan bi dest bixe. Gelo hîn li ser erdê heta çend dê karîne li devera Behdînan wekû pêdivî xizmetê bikin? Belê, spas bo dana vê derfetê û spas bo NRT û xêratina van gencê berêzê dikin bo vî bernameyê. Eger em bêjin me ta çendê şiyaye em xizmetê bikin, bi rastî vê wextê tu behsê xizmetê bikî, adeten xizmet tu li cihê xizmetê bî, xelkê Duhokê baweriya xwe da bite te tu birbiye cihê xizmetê çiku qaîdeka heye dibêje faqidu şeyî la yu'tî. Eger tu li cihê bawerî xelkê da te tu biriye cihê xizmetê hingê lazim e daxwaziya xizmetê ji te bikitin. Tu li dîf qebarê xwe ew qebarê ku xelkê bawerî daye me vê gavê li ser astê parêzgeha Duhokê em xwe danê sê endamê tencumenê parêzgehê ne. Bes beşdariya me layenê cêbecêkar de ku eger pare ye û proje ye û cêbecêkirina ya ya xizmetguzariyan e û cêbecêkirina bername ye ew heta vê gavê em beşdar nînin ji layenê yê yê tenfîzî ve an yê cêbecêkar ve. Bes sera ray hindê em wek Yekgirtû di Encûmenê Parêzgeha Duhokê de xwedan sê Endam encûmenan e. Kak Rizgarî behs kir li destpêka encûmenê parêzgehê Duhokê dest bi kar bî. Du sê qeyranê gelek gelek mezin bi ser Herêma Kurdistanê de bi giştî û bi ser parêzgeha Duhokê bi taybetî. Ew rêja here mezin a pêla awara bi ser parêzgeha Duhokê de hatî. Mijîlkirineka gelek gelek mezin ya encûmenê parêzgehê. Ev qeyranê tu dibêjî ku gelek cara berpirsê vê herêmê te behsê her tiştekê kir. Dê bêjin qeyran hatin. Bas desthilatdarek an desthelatek an nûnerên xelkê eger neşên ber sîngê qeyrana bigirin ramana wê çi ye? Gelo ev qeyrane bûne esas ku hîn neşêne ku pêdivî bêjine xelkê xizmeta bikin? Kak Hekar tu zanî qeyran ji qeyranê ferq e. Qeyraneka pêleka aware tu evro ke dibînî çarêka van awara yê bi ser Ewropa de çoyîn Ewropa xwedana xwedana vê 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 dîroka hindeye dirêj xwedana van şiyanêt aboriyê tinda mezin, şiyanêt leşkeriyê tinda mezin, muessesatê dewletê yê mezin li ber destê wan e. Ev rokê Ewropa hemî ketiye di qeyranekê de yanî rojane belkî kombînê têne encamdan. Kak Ebdulsamed bibore bila em îstîfade li wextê xwe bikin em ser parêzgeha Dûkê kin her kesê zanît parêzgeha Dûkê îhtîmala pitir xelkê Dûkê aware tê de ne. Lê em ser erdê kin hîn wekû hizb bernameyê xwe em dişîne em dê vegerîne cem te demê dibêt. Kak Dildar, hîna ku Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê. Yeketî li Rojavayê Kurdistanê bû Bakurê Kurdistanê, li devera Behdînan bû devera Soran. Yeketî li destpêkê heya niha pêgehê wê li Behdînan pêgehekî hindê pês nebûye. Heta gelek cara endam û alîgirê tê bi xwe jî gazinda dikin ku heta ne welayat ke şê dîfayê li alîgirê xwe bikin. Gelo bernameyê we bo bajarê Duhokê û parêzgeha Duhokê çi bûye? Spas bo vî bernameyê, spas bo NRT. Min divêt her kurtî pênasekê bidim xelkê Duhokê. Xelkê Duhokê xelkekî xweragir e û bêhêm yanî bêhêm fir heye û xelkekî camêr e xweragir e. Her jî xizmetguzarî zêdetir in bo bên kirinê. Em wekî Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê li Duhokê diyar e piştî hilbijartinê borîn heta vê gavê hikûmeta xwe cê nehate nehate kirinê yan jî çi kombîn jî ser nehatine kirinê yan jî çi danûstandin jî heta vê gavê her bêhnî bonîne. Lema eger hat û ew hikûmeta xwe cê. Yanî ev ev e sebebeke ku neşêne ku bêjine xelkê wekû pêdivî xizmeta xelkê bikin, mesela hikûmeta xwe cî. Belê hikûmeta xwe cê egerekê yanî serekî ye eke hat û em beşdar bîn hemî dam û dezgehê hikûmî de li wî demî her gem wextî xedir yan cê li hevalekî yan çalakvanekî me bê dikirinê em diçin wê rêkî de em diçin ew xedra lê bîye wekû mesela karmendekî hikûmetê ye. Xedra lê beşdarin hikûmetê de. Belê. Hîn duam layên beşdarin hikûmetê de. Li em behsa hikûmeta xwe ciya Duhokê dikin. Bes wezîrên we gelo neşiyane bandoriyê li ser başbûna rewşa Duhokê bikin? Ya wekû ya diyar heta vê gavê ew hikûmeta yanî ya hevpişk yan jî ya mişterek nehate xwarê. Yanî ji mistewayê wezîrî nehate bo xwarê. Li Duhokê me hîç tiştek pê çê nabitin. Heta vê gavê jî bo hikûmeta xwe jî danûstandin nehate kirinê. Heker hat û hikûmeta xwe jî bê dikirinê ekîd em Belê em ê zû rîne ser babeta hikûmeta xwe jî. Kak Huşyar Abid serperişkarê Tevgera Goran li devera Behdînan. Xelkî vê deverê gelê cara dipirse li çanka Tevgera Goran da li devera Behdînan tiştekê wisa tê danîne. Xelk li vê deverê dibêje em di bernama programê Tevgera Goran de wekû pêdivî rewşa me nehatiye li ber çav girtin. Gelo hîn wekû Tevgera Goran ser erdê li Duhokê we çi kiriye? Em herekekî nîştîmanî ne û bernamecê me ser astê Kurdistanê heye û li her bajarekê jî me bername bername xwe yê heyî û me xebat bo kiriye. Û ez çim behsî wê bikim ku me li vêrê jî me çi kiriye, me xebatekî gelek cidî kiriye. Cadê Dihukê bi dêvne şahid ku hatina Goranê wel xelkê kir ku berî 5-6 sale netwêriyan baxvin Nûke xelk curet peyda kiriye sualê ji mesûla bikitin, behsî budce bikitin, behsî deselatê bikitin, rexnê ji deselatê bigirit we heta hikûmeta xweceyî jî mecbûr bûye şûlê xwe bête guhartin çunku hesaba wê heye cada û dihûkeyê hatiye guhartin. Ev e cuzeke ji dewrê goranê. Bes bi rastî heker îcazê bidiye min ez du nuqta li xeyalê min e hema bîdayetê em baxivîn. Ev e du heyve dihûk li bin bombardmanekî gelek dirindane ye ji alê Tirkiye. Gundê me digirin, yê qesf dikin, xelkê me şehîd dibin, gundiyê me neşên biçine ser gundê xwe. Li Kak Şeref ev e gelek nuqtekî muhim e çunku tu behsî dihûkê dikî ev e du heyve yê tête qesf kirin heta nûke û teb'en selametiya kesûkar selametiya Hawlatiya Dihûkê mesûliyeta êkê ya muhafizê Dihûkê cenabê Kak Ferhadî û wekî hawlatiyê Kurdistanê jî Dîtnawe dîtnawe desalata Dihûkê ji astê berpirsaretiyê de bûne. Heta nûke ev ê te bêdeng bîne. Ev e cihê serincê û cihê ew ê ye. Ya duwê jî em behsê Dihûkê dikîn evro yanî min îhtiramê min gelek heye bû hev hevalê te hemî xudan şiyan û rêz rêzdar in. Bes xudan qerar nehatiye vêrê da ku maceha xelkê dihûkê bikit, cewaba sualê wana bidit û siyaseta hizba xwe bo xelkê dihûkê beyan bikitin. Yani eve cihê cihê dîsa eve cihê sualê ye ku bo çî meselê dihûkê hin tê de ihmal kirin. Belê, belê bes piraniya wan endamên civata civata parêzgehê ne û berpirsên hizbî ne û me daxwaş hizba kiriye hizba ewan hizba eve destnîşan kirine eve nûneratiya hizbên xwe dikin. Û dengê wan vêca qerar çand şila wan em bê wê pisyara te paşî arasteyê wan kin. Min bi wana heye ez zanim bes ne xudan Belê em ê em ê vê pisyara arasta wan kin Doktor Kamîran Berwarî wekû çavdêrekê siyasî wekû xelkê bajarê Duhokê. Li bajarê Duhokê zor serin çend li ser rewşa bajarê Duhokê. Di benê parêzgeha Duhokê li çav parêzgehên din wekî gundekê ye. Hîç projeyeke stratejî nîne. Gaz û xaz û her tiştê li vê rê derbas be heta nûke parzîngehek nîne. Qeyranek li kîrê çêbî yekem car bandorî ser Duhokê ye. Serinca te ser axifnê divan û rewşa Duhokê. Zanî berî her tiştekî divêt em pirsgirêkê xwe cidî temaşe bikînê ne temaşe kîn ev layê siyasî û layê diyê siyasî û wekî tabkanê lê bit êkî ref'eke dê ke bisket bi giştî yanî rewşa Kurdistanê ji noqteyekê were wesaya ji ber hindê jî em negiheştîne encama pirsgirêk eger hebin eger arêşe hebin yêt me hemiyan e yêt gelê me ne. Ji ber ku me serborek heye, tecribeyek heye. Ev tecribe ya van 25 sala berhemê xwîn û xebat û têkoşîna gelê Kurd ya çend sed salan e. Destkeftiyê neteweyî nîştîmanî li noto êkê bi dest hatine heta nûke. Bes me nezaniye, an neviyaye, an em neşiyayîne. Pêdivî. Kî jê ji van bûne? Neviyayet berjewendî na de bûye, îmkaniya nebûne? Berjewendiya ihtimala gelek kes û hêz û layena da nîne wekû pêwîst hikûmeta Kurdistanê bikevîte ser sikeyekî, heger ev e çarêka sadeyekî ye. Pêwîst e çarêka sadeyekî da mirov bikarîtin hemû pirsgirêkê xwe çareser ket. Eger heta notoyekê em bin dest helata vebîn ji notoyekê hêr ve em azadîn. Eger heta 2003 em Saddam Husênî tirsabîn, Ew rewşa tirsa Sedam Hisênî jî nema. Evroke ew rewşa bizava rizgarî xaza Kurdî tê de dibû ku hemî gava gelê Kurd di van arêşa û tengaviya û ezmata dicaye ku rolê nazik e û hesas e û nizanim çi ye. Divêtin divêtin hemî gorankarî reg û rîşeyî li Kurdistanê bêne kirinê. Desthilata Kurdistanê Destûr heta nuke Kurdistaneka bêdestûr yanî Kurdistaneka fasid. Kurdistaneka bê destûr, bê yasa yanî Kurdistaneka gendal. Kî berpirs e ev rewşa tu dibêjî li Herêma Kurdistanê? Partiyê siyasiyê desthilatdarê Kurdistanê berpirs in, berpirsên êkê ne. Ya duwê jî gun hestwê me jî daye ji ber ku em. Baw aliyên opozisyonê ku niha di hikûmetê beşdar in? Berpirsî yê hemû kesan e ji ber ku ji bo serketina miletekî du tişt giring in. Yek, Yan miletekî vêt qiyadeka dilsoz û wêrek û zîrek û neteweyî û ji û xwe burde hebîtin, miletê xwe perwerde ket û danî ser rêkek. Yan jî divêt miletek. Heye, Başûrê Kurdistanê ve yeke bi kurtî. Nexêr vî astî nîne. Belê dikte em ê zivirîn ye. Bes yek gote timam bikin. Belê, yeke bi kurtî. Ya duwê, ya duwê xala duwê yan divê te miletek hebî digeheşte bîte astekê rewşenbîriyê şêt çarenivêsê xwe bi destê xwe bide. Ev her du li Kurdistanê nehêlaye çêbin û divêt em niha we bikeyn miletê me bibîte serçawê biryarê û hizbê siyasî neçar ket û biryara gel. Me me pê baş e zortirîn wext em deyne komeka çalakvan û xelk li parêzgeha Duhokê jî ki amadeyî vê dîbeyta me bûye. Em ê li serî dest pê bikeyn, em ê hewl deyn hemû beşdar bin. Bes eger bi kurtî eger em wê rê dest pê bikeyn berêz ew ew ê ji dev te paşîk. Belê kerem ke. Eger navê xwe bêjî û. Ez Dilşad Hîmo, rojnamevan û çalakvanê civakî sivîl. Eger em behsê. Heke bi kurdî serinca xwe bêjî. Belê, eger em behsê parêzgeha Duhokê bikin û devera Behdînan gelek cara ev peyve tête gotin ku du gund û bajêrek. Ev e wekû şilaya xizmetguzarî ve fi'len yanî bi vê peyvê tête gotin ku du gund e Hewlêr û Silêmanî du bajêr in beramber gundekî li Duhokê. Ev e ev gund e ji hemî layekê ve Şilayê xizmetguzarî ve, şilayê azadî derbirînê ve ji hemî layekê ve kêmokasiyê tê dayîn. Bêguman ev kêmokasiye jî dereceyek bê jî not ji sedê dikevîte, ev guneha wê dikevîte ser layen ser stoyê layenên siyasî û her êk jî li dîv hecm û pêgehê xwe yê cemarî û rêxistinê. Bêguman parta desthilatdar Duhokê Partî Rewşê Demokratîk. bandorî nebûye ser ew rewşa dewrûbera hatî û qeyrana ku ev berêze dibêjin. Bêguman ev ê ev ê rewşa heyb giştî li ser hemî parêzge parêzgehêt Herêma Kurdistanê hebû. Lê ev e ya bûye behaneye ku daîmen bo her pirsgirêkekê ev rewşe û hesas û nizanim çi. Ez bêjim çê nabîtin. Ev rûke me hêşta jêderêt aboriyêt hin eger deselateka bêjîn şefaf û dadperwerane ev rûke Kurdistanê birêve bibetin Û li Duhokê heye ev deselate? Dîtina min nîne. Ne nîne. Taybet Duhokê. Belê, me got eger bi kurtî ji ber ku mecalê dîje bît. Dest xweş, spas. Eger ew berêzê ji dev te, kerem ke. Bambanî çalakvanê sivîl. Min Eger biçe devê xwe nêzîkî maykê ke û dengê xwe Min pisyara min bû kak Rizgar ya û Seyde Ebdulsemed û kak Şiyar. Belê. Pisyara ewil diş kak Rizgarî dest pê ke. Behsê qeyrana panzînê kir. Wekû min zanyarî heyn li ewdiyê li Sertangê me xezanek heye. Eger şeş heyva jî panzîn li Tirka an her cihekê ji derve nehêtin me têra şeş heyva heye bo Duhokê. Xezane ya hey belge jî yê hey ev tişt e. Kak Ebdulsamedî behsê penabera kir, behsê Ewropa kir gotî rêjeka kêm a penabera çû Ewropa, Ewropa pê ve mehtir bû. Ev mafê Ewropa dete penaberê xwe Kurdistana me çi cara ewî mafî nade tê. Yanî ji pareyê bigire û ji ewdiyê bigire yanî wekî muwatinê xwe hesêb ketin. Ku mûçekî bo terxan ketin û jiyana wî me muwatinê xwe wisa ewdî nekiriye. Seyda Hişyar behsê topbarankirina deverê te ewdiyê kir. Bizava goran çi çi bername heye bo Belê belê em ê zivirîn em ê zivirîne cem te niha navbirek temaşevanê nîja em ê berdamiyê dîbeyta xwe li bajarê Dokê bidin. Temaşevan hêja. Belê kak Rizgar ev hêjayekî behsê eger bi kurtî pisyarê evan hêja cavdanîn behsê endê kir qeyrana benzînê dibêjî mexzenek li Duhokê heye ku ihtiyatê şeş heyva şêt li xwe bigirît. Gelo bû li her cihekê qeyran çêbû yekser vê bandoriya wê heye. Belê silav bo kak Pawanî. Rastî amaje bi xezna zêdetir ji kemiyeka baş ya panzînê da. Yanî ewî berêzî got ke em wekû parêzgeha Duhokê dişên bo şeş mangan panzînê yan gaz û evan van mewadê sotemeniyê xezin bikeyn. Lê bo cenab bo melumatê cenabê wî û hemî hevalên dî civat parêzgeha Duhok çike em wekû endamê civata parêzgeha Duhok wekû endamekê lijna sotemeniyê ke heman dem de kak Ebdulsemed jî serokê vê lijna sotemeniyê ye. Hemî van arîşe û qeyran û ezmêt sotemeniyê berdewam em li ser xetê bûyne, berdewam me peywendî digel layenê peywendîdar hebûye ji bo hindê evê pirsa henê çareser bikeyn, ji bo hindê mihawlê bikeyn her çi zî ye ev kêşa henê çareser bibîtin da xelkê me tûşî giriftan nebîtin. Bo melumatê cenabê we me ew şiyan nînin wekû parêzgeha Duhokê me ew xezan nînin ke bişêyn bo şeş mangan ev xezna panzînê bikeyn belku em şêyn ta 20 milyonan yan şên bêjim 25 milyonan ta 30 milyonan ev vî mewadê henê li parêzgeha Duhokê xezin keyn. Ev jî gileya me bûye bi rastî li parêzgeha Duhokê. Belê kak Ebdulsemed tu serokê vê lîjneyê û li Duhokê gelek car ev qeyrana li parêzgehên din e li vêrê serhilda. Ezma gazê çêbû. Ezma sotemeniyê li vê dîmayê kêş ezmên sereke ji bilî gelek ezmên dî li sinûrê parêzgeha Duhokê. Gelo bû? Belê em danpêdanê pêndê dikin ku fi'len parêzgeha Duhokê ji layê projeyên stratejî ve parêzgeheka ya feqîr e û çû proje stratejî û jêrxana aborî li parêzgeha Duhokê gelek geleke lawaz e beramber parêzgehê dî. Evroke te amaje pê da ku parêzgeha Duhokê yekemîn parêzgeh ku bê palawgeh wate daîmen îtîmada me ser ji derve ye her qeyraneka çêbî me. Boçî bê palawgeh parêzgeha Duhokê? Ev ev pirsiyare dê bo wî layenî zivirtin ew ê îmkaniyat destî da û deynana palawgehê destî da û nehatiye deynandin. Em jî vê pirsiyarê dikin. Ev pirsiyare berdewam ye me ya kirî. Kî sebeb e? Bo li Silêmaniyê û li Hewlêrê gelê cihê diyane bo li vêrê nîne? Kakeka roja me ev lijne îstîlam kirî li pêncî 5 11 li 2014 Rêveberiya peywendîdar bi hemî eqsamê pê ve me ya gazî encûmenê parêzgehê kirî. Yekemîn pêşniyar me wek proje pêşniyar gotiye wana damezrandina avakirina palawgehekî ye gel avakirina kargeheka ya gazê ya hikûmî ku bişêtin her çawa bitin embarkirina nêzîkî sê 4000 tonê gazê digel vê palawgehê eynen ev ev gazinda henê du cara wek serokê vê lijnê min gazindêt xelkê Duhokê û kêşêt sotemeniyê yê gihandîne perlemanî û heta digel wezaretê her çend e em ne muxatabêt wezaretê ne jî bes me ew heq da xwe gel hemahengî digel lijna perlemanî du cara em ê digel lijna perlemanî şexsiyê rûştîn carekê wek lijne carekê wek şexs ez ê çûm. Sê, Serokê Hikûmeta Herêmê yê hatiye Duhokê yekemîn daxwaz me jê kirî pirraniya dengê Encûmenê Parêzgehê damezrandina û avakirina palawgehekê li parêzgeha Duhokê da em ji vê qeyranê rizgar bibin. Birayekî amaje pindê de gotî em şên şeş yanî şêra şeş heyva. Şeş heyva em neşên xezin kin çiku me ew embar ji li parêzgeha Duhokê nînin. Em dişên 20 milyona xezin kin, 20 milyon têra 20 roja nakin. Bes kengî ma, kengî Wezareta Samanê Siruştî hind panzîn daye Duhokê heta em xezin kin. Manê hin nedane Kewata sebeb kî ye? Berpirs kî ye? Wezareta Samanê Siruştî ye? Wezareta Samanê Siruştî rêja Duhokê wekî gelek wezaretê dî durist nedayê, rêja Duhokê li dûyf akinciyê Duhokê nêzîkî milyonek û 500 hezarê panzînê ye. Tu cara rêja Duhokê ev e me ev lijne îstîlam kirî milyonek û 200 hezare nebûriye û dîmahîk biryara Wezîrê Samanê Siruştî gotî naçê bite li Duhokê ji 900 hezar lîtra zêdetir panzîna hikûmetê bête dabeşkirin. Ev e me şolê ser kirî me Belê spas bo te gara demê me gelek babetê dî me bên gengeşê ser bikin. Kak Dildar hûn weko Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê li Sinûrê devera Badîna zor car geleya handê dikin hîn ku bi tu awayekê aliyê desthilatdar li vê deverê guhdariya we nake, giringiyê bi we nade, nahêlin hîn beşdariyê biryara siyasî û heta îdarekirina vê vê deverê jî bikin. Ya rast e heqet mewzû yanî ne ku bi yeketiyê bi tenê diyar e layenê desthilat li parêzgeha Duhokê rêkîna çi layenê dîtir. Yanî rêkîna ne bîr û boçûnê wan werdigirin ne reyan dua yanî ne tenê ku ew helwîstê wan beramber yeketiyê wisa ne belkî gel hemî layena wisa ne. Kakî û şerekem bêne cem we gelek caran geleyê handê tête kirin ku endam û çalakvanên we li Duhokê rastî girtinê dibin. Gelo ev girtin li ser çi esas e? Hindek hevalê me hatine girtin, hatine qutan, havêtîn ser cadda û hinde cara jî asayîş wana digirit li ser çalakî li ser axiftina ser Facebooka yanî fezayekê çêkirîn ku heker hevalek heta heker bi slûbekî. Fîdaî xwe tebîr kir. Ev wek wandê ku endamê te ne an wek wandê ew tiştê ew nivîsin dîreş ê tikê te rojnamevaniyê? Na em et mumkin e hindek het ji xwe vedikin. Me siyaseta me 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 saytê sibeyê heye me KNN'ê heye siyaseta me ya resmî li wê rê belav dibe. Û em kesek dî teklîf nakîn ku navê me tiştekî dî bikin. Bes xelk bi reyê xwe terh dikit ev ceweyê çêbî li vê rê ku xelk newêrit reyê xwe bi başî terh kin. Belê Doktor Kamîran, li Duhokê vê dîmayekê gelek çapemenî û serinc hene li Duhokê azadiya rayî derbirînê ciyawaz e li bajarên din. Heta gelek caran te dît her kesek li Duhokê li gel her kesekê tu rîniştî dibêje te ve Duhokê ta ji xwe hebe. Gelo li Duhokê fî'len ser erdê metirsî ser azadiya rayî derbirînê heye? Belê sedased ji ber ku li parêzgehekê eger yek radyo, yek televîzyon, yek govar, yek rojname, yek sayetê serbixwe nebîtin, Tu dê çawa şêyî behsê azadiyê keyî hema bi giştî. Li Dihokê eve cîhan têk teşîtin, erd û esman bigihîne yek û du li her çar parçeyê Kurdistanê tu neşêyî çar mirova li Dihokê bînî cihekî. Aya rê pê nayê te dan an Nexêr rê pê nayê te dan. Dehan cara, dehan cara me teqdîm kiriye bo Bakor, bo Rojhelat, bo Rojava. Em çar mirova li derê Parka Azadî li vêrê kom keyin, dema em kom keyin tê ne îcazê dide, ne tu vêrî kom keyin, ne bê ne bi îcaze ne bê îcaze bi rastî jî Dihokê Dihokê bêazadîtirîn navçeya Rojhelatê Navî û li Kurdistanê bi giştî ji ber ku eger azadî bi vî rengî bîtin Ev ji xelkê ve girêdaye. Tihînê serê wî daken û êkî berbaran ken û êkî bacan baran ken û êkî qutin pavêne deşta Sêmêlê û êkî nizam çilik ev e ev e çareserî nîne. Ji ber ku mileteke miletek êk milyon mirov dêrê da jîn Evan mirova pêwîstî bi nan û av û hewe ji nan û av û pêwîstîtir zêdetir bi azadiya raderbirînê û azadiya bîr û baweran heye. Belê eger kurtî kak Rizgar tu wekû endamê civata parêzgehê wekû li ser lîsta partî. Doktor Kamîran yê dibêjî li Duhokê li ser astê dinyayê kêmtirîn azadiyê tê dayî. Serinca te. Belê min rêz bo kak Dildar û doktorî heye bi rastî ez digel boçûna wan danînim çimkî ev rûket parêzgeha Duhok Parêzgeheke here aram, parêzgereke here hêmin, parêzgeheke ke hemî ol û netewe bi awayekî zor ciwan serederiyê digel hevdu dikin û serederiyeke geleka baş û dîsan jî ev rûkî hemî ragihandkar û hemî ragihandinên di van hizb û layenên yên siyasî ev rûke beşdar in û ev rûke ev rûkê kar dikin û ev rûke Medyaya wan ya li parêzgeha Duhokê xizmetê diket û ev rûke çalakvanê di wan her cihê çinê xizmeta bo tête kirin û dergeh lê têne vekirin. Hetmen yanî her kesekî ke yasayan pêşêl ketin yan rênmayên yên yên hikûmetê pêşêl ket bîtin tûşî hindek girift û arîşeyên yasayî bibîte ve yên hikûmî bibîte ve eger ne xelk bête mêda tên girtin ser postekê kak Rizgar eger dengê min bête we hemî wan kanalê layenên diyên siyasî hemî van kesên azad hemî van kesên ku Hizrên azad heye ke. Bes tê tê gotin endek li ser postekê li Facebookê hatiye girtin. Gelo vê vê yekê tîne? Wallah me hay jê nîne û ez barim her kesekî azad e û ev rûke Facebook em hemî Em ê çîne cem ji ber ku mafê van em dîv sirayê niye ez hez kem zortirîn beşdariyê bes bi kurtî kerem kem kurtî bila mafê beşdariyê em ê kurtî kerem ke. Gelê ew ew mafê te xilas ew kerem ke. Min pisyareka yê Seydayê Rizgar. Dengê xwe tu jî bilind ke ji ber ku deng zehmet. Pisyareka yê Seydayê Rizgar. Belê. Tu xelkê Duhokê yî? Belê. Nexêr. Dirist e girêdayî muhafaza Sinûrê parêzgeha Duhokê. Sinûrê parêzgeha Duhokê me. Bes tu tu şêy vê gavê biçiye tu xelkê tu yê Nêrwe yî. Tu tu şêy biçiye Nêrwe vê gavê. Ev e 24 sal e. Ne bes Duhok e ku tu şara qêr ken û muhafiz rabî şara qêr ket û û ev diya tenduristiye hindek Dermana şinîk û bînî tu bû me ne. Min heq hey wek nêrweyî û min heq hey 24 sal e min bi xwe gundê xwe nedîtiye. Tu wek endamê civata parêzgeha Duhokê te çi pêngav avêtiye bû nêrwe û rêkan hetanî ke min heq nîne ez biçim bi xwe. Serinca te geşt, serinca te geşt. Û ya duye jî seydake bes. Bes kurtî ji ber ku. Duhokê bi xwe bes deqîqekekê min jalî dane min. Ya tenduristiyê. Mihafiza Duhokê vê gavê 1.5 milyon nifûsa tê de xir jî yanî xeyrî xeyrî ku ev ê penaber hatîn daxil bûyîn. Me du cihê teyên yê ku dibêjin yê firyaguzariyê yê tawarî em bêjînê. Me du cih tenê teyên. Ez xwe yê çûm min kiça xwe ya birî cih nebû li wêrê kiça min dane ser textekê ne textî jî ema ji pê ve derman ker. Gelê tiştê diyê te yanî bes xizmetguzarî ew nîne tu Belê serinca te geşt, serinca te geşt spas eker berêzekê dî. Rêkan. Evê meselê cidî bigirin. Serinca te geşe kerêkê dî tikaye halîkariyeka du bikin bila serincê te kêm kêmtirîn axivin kerem ke. Belê navê min Araz e. Heke deng devê xwe nêzîkê maykê bike belê. Belê ez Araz im kesekê bê layan e min kurê. Tu azad î her çavî. Bajêrê Duhokê me û gelekî bêzar im û ez gelek şerm ji xwe dikim ez ku Kurdek im û li vê Duhokê dijîm. Bo. Çi tişt nînin bo genca ji layê vê Duhokê ve te çi Te çi xizmetguzarî û çi tişt nîne, bêkarî. Rojane sedahan kes heval û biraderên min çine xaric ji vê jiyanê bêzar bûyîn. Birayê Rizgar, ez nizanîm me deng da we erê hîn da mala me xirab bikin an da bo me tiştekî bikin. Birayê min kes wisa naçite ev encûmena we çi we çi bo xelkî kiriye. Tu tu yê behsê panzînê bira mişkilêt me gelek ji panzînê master in. Te çi çi tişt nîne me yanî ne şûl e. Te ne ratibê pêşmergeyê 500 hezar e. Kirî 300 hezar e. Sê heyva carekê didenê. Erê dê xwe çawa xwe dan gel baba ka bila bên nev me bi gaz leşker hizba hene. Belê serinca te gihişt. Belê. Belê yeke rêjayekê dî fermo. Ew tamam tamam. Cedîr keft. Ema eger tu jî kerem key, yekek ji vê re hez ket. Çimku wextê me dava neçî gelek. Belê bi kurtî, kerem ke. Keko min destpêkê gotiye te bila babet kurtî nebîte. Çimkî Gelê xelkê te got bila kurtî serica xwe ev hemî mal hefka mirovî re. Kerem ke. Êk min divêtin ez gozin dit xweş her çar layena bikem. Belê. Çimkî keş wana di xizmeta miletî de nîne. Eger nêzîk bî şimakî tamam. Keş wana di xizmeta miletî de nîne. Ne yê partî û ne yê yeketî û ne yê goran û ne ne ka kamîran jî. Ez rastî bû de dibêjim ka kamîran. Yê êkê partî baweriya xwe xelkî xira daye li mantaqê li ser esasê baweriyê çîtirîn te xwarê patka xwe dete pişta xwe têxte kursîkê me dengê xwe yê sabitê hey xilas ev xizmetê nake. Yê girtû jî yê girtû jî her wisa. Ser çi welam qeyrana da. Ev heceta qeyrana yani her kesekî vê govê şewe bêştê dibêjin qeyran. Yani berî nûke qeyran nebûyne. Birayê dêketî jî her wisa. Ne şêne çi bikin. Heger ew bane ku xizmet. Belki cihê xwe çûn neke hemî neçine wêrê ji ber ku wêrê nexwere ker mecalet em xwe derfetê deyn. Ku birayê dêketî jî heke ew bane xizmetekê bû vê tirkê bikin. Hema dê dê serinceka biçîk de me hewa. Heta nûke êketiyê bawerî bi deverê nehatiye berpirsekê badînî danîtin. Êkê sorayê nekiriye berpirsê badînî. Birayê goran jî her wisa. Dihên û çin berî nûke ser es kekê min li ser esasê li ser esasê dilmayîna xelkî pêgehek bi xwe çêkir ku pê bigehna desthilatê sê wezaretê desta da wezaretê here mezinê siyadî jî. Para xirê destê wan da qeyran xir çin helken jî. Belê. Belê. Belê spas bû serinca te ji ber ku berê xwe bike pêş xwe. Eger zor kurtî ji ber ku ma pê dijî nexwe. Belê. Min ser ser eve çûl ser yê civata parêzgehê. Civata parêzgehê tenê mezherî ye. Mezherî ye ke li wê dirke riniştîne çi dîne neşê tiştekî dî bikin. Hemiya projeyê serî de hemiya divêt xizmetê bikin. Layanê muarizê layanê muarizê projeyê xwe hey. Projeyê xwe hey bes em teqdîm nakeyn. Belê bibire wext gelek bibire wext gelek tu em dê me carê deynen dekê dî daxwazê li burînê dikin ji ber ku me wext gelek da te bibire. Ferman ew Ez rojnamevan kawarim. Min têbînî ser gotinê mamosteyê hebûyne. Kî ji şwana? Doktor Kamîran Berwarî. Bale. Digotin Duhokê da sed di sedê azadiya raderbirînê nîne. Cewabeka geleka maqnû û bersiv bû cenabeyî ev got nawîl ser şaşeka xwedana xwe du milyon bînerî mezintirîn girove ser hindê belê ku Duhoka azad e ev dike tu yê nav parkekê de azad axivî derbirînê hizr û bîrê xwe dikey. Duwan, tu mamosteyekî akademî min rêz bû cenabê te ye. De gotê li Duhokê de hîç destkeftek nîne. Li Duhokê de çi destkeft nîne. Ya bi giştî li Kurdistanê de ev dike tu êkî ji destkeftê di vê Kurdistanê ku ev e 24 sal e tu doktorî li camîekî serbexwe azadane dersê xwe dibêjî û keş û hewayekî aram da. Bele. Mixabin bes min divêt ev ê mamosta mecalî bide min. Esas kem Kurdî zerî Pitiriya pitiriya kesanên rewşenbîr û rewşenfikir û hindek kenal. Ku min gileyil kenalê me jî heye. Mixabin ev dika ser du du cemsera dabeş bûy. Hindek rûyekî gelekî kirêt dene Kurdistanê û rûyekî gelekî xeyalî bû gencê me çêdikin ji dervê Kurdistanê ku ev dike gencê me yê di qeyranê de jî gencê me hîç xweşiyek hîç azadiyek nîne. Divêt hemî Kurdistanê bihêlin biçin şîna ku rewşenbîrên mîna cenabê te û ew berêzên Bale em ê vê pirsyara te rastî bikeyîn bibore wext gelekî bibore min divêt ev ê bigehînim geleka girîng e geleka girîng e mamosta. Divêtin mamosteyên mîna cenabê te ev dûke madem xwe tu kesekî bêlayenî vêt ev dûke tu Bibore, tişta gencê bibore, bigirî û tu bê keş û hewayekî bibore aram em ê em ê em ê xwe serinca te rastê wî keyin ke berêzeke dî me bavê tika evê tirînî şî ciwan jî maf e yekî. Ekîd dê derfet bi we jê te da. Spas bo berî delvê dem ez qirana mamostan bikem û ez min pêşniyarek heye ewelen bo mamostan paşî bo amadebûyan. Ew kadanê ku Evrikê herêm tê de borî kak Rizgar nînerê parteka siyasî ye belê ev tişte hemî stoyê partê de naşkên. Çunku me hemî part û layanên siyasiyê heyên ku beşdarî wê vê hikûmeta nû kene. Bila em vê rexnê li hemî part û layanên siyasî bigirin. Yekem tişt. Mamosta amaje pê de gotî parta deselat li parêzgeha Dihukê rabû çûnê hemû partên layanê siyasî nayegirtin. Pa aya ev xelkê azad li vê parêzgehê tavik ew li kî ve? Yanî heger wesa bîtin wekû hîn bîr lê dikin wekî mamosta amaje pê de azadiya re derbirîne debêt em ji navê parkê neçin heta mirovên me têne tewara me. Çunku wayê xista Yani dîna te dîna te heye. Dîna min ya hey. Belê. Tamam serinca te geşt, serinca te geşt. Eger eger êja eke dî ew ê pişte û gelek destê xwe bilind kî demeke. Kerem ke. Fermo. Wele ez Hemrîn Hirûrî rojnamevan im. Belê. Heta noke li Dihokê hikûmeta xwecihî wekî dibêjin ev hikûmeta bo her parêzgeheke hikûmeta xwe hey heta noke nehatiye danan. Egerê vê jî eger em bêjin parta desthilat Dihokê kî ye? Partî Demokratî Kurdistan e. Erê ev parta henê neşê ji ber Silêmaniyê ev ê hikûmeta henê bi dete karî û dirist Ev ê çi karîgeriya bûne ser Dihokê? Ev ev karîgeriyeka ye. Bîtin dibêjî Silêmaniyê berê ketî ketî goran Ev hemî bûye sirayeka nefsî digel xelkê tê de kirin. Em genc û rojnamevan evrûke hekî bêjin hema her çinaçîn. Genc êcar em vê gavê genc ne ne tu gencekê azadî wek ku behsê azadiyê kirî geleka vala ez jî dibînim azadî nîne li Dihokê. Ta radekê gelekî heta bêjîn 99 sedê jî azadî ne. Eger ez rojnamevan bim gelek hevalên min li saytê anku Facebookî êk axiftin gotiye ser wê axiftinê çûye zîndanê ve. Erê ev e çi azadî ye nizanim. Eger ez dilê xwe wek rojnamevan, eger ez dilê xwe neaxivim, ez niza, ez ez bo çi me li vêrê? Enî kere girî te tê kirin tu bi azadî bavî? Ez bi gavê gelek cara, gelek tişt hêne ser hizira min. Ez wek rojnamevanek ku bişêm axiftina xwe li vî cihê yan vî Facebookê yan yan jî demê kenalek maykê dide ber devê min, ez neşêm bi diristahî evê azadiya henê bêjim. Belê. Diktor em ê ji te dest pê bikin. Serincek hebû bo te ew berêzek bêjtin azadî bi temamî li Dihokê ye. Dibêjin ewa tu dibêjî mantiqî nîne. Zanî egem behsê parêzgeheke aram kir, eger xelkê Dihokê aram bît ew xwe yê aram e, ew ê diyê ev êk ya duê jî eger êk xizmetekê bo vê parêzgehê bike çi mineta li vî miletî naket. Ev axe bi xwîna me ya hatî rizgarkirinê bi xebat û têkoşîna me. Ez jî êkim ji wan kadir û pêşmerga min jiyana xwe hemî li vî miletî û li van çel û çiya ra birî li Mardînê li kempê li vêre wêre henê. Azadî pêwerê xwe hene. Dema tu dibêjî li bajarekî azadî hene, çend îdaet misteqil hene, çend cerîde misteqil hene, çend televîzyonên misteqil hene, çend sayîdên misteqil hene, çend birader hatine qutanê, çend tavêtine van kolana, ew ê he Îsa Barzanî, ew ê Seyd Ekrem, ew ê he Ebas, ew ê he êdî bi sedan gencê ştîvana rojane jî kîş me heye rojê 20 namê kuştinê bûne çin. Kîş me heye rojê sed cara tehdîd lê nehênekîne. Ev e xudanê azadiya ra derbirînê. Ku tu hema êk me baxivî jî tu wê bikeye azadî, ev e heqê me ye, welatê me ye xwe dike şewe çi xêr û mineta li gel me naket. Em jî xelkê vî welatî ne, çawa tu xelkê vî welatî, em jî xelkê vî welatî ne. Çawa tu heq ser vêre, kes neşêt ne vê axê ji me bistînî, ev destkeftê min in, yê te ne, yê partî ne, yê yekîtî ne, yê hemî hed. Em nahêm şan û balê di kesê hildeyin. Divêt em xeletî û kêmasiyê xwe destnîşan bikin. Ev yek. Ya duyê, rewşeke aram em çêkeyin. Em bêguman, bêguman eger em xwe bixapînin û qiyadê xwe bixapînin, bêjin rewş aram e û muarize nîne û rewş geleka baş e, em xiyanetê li qiyadê xwe jî dikin, hikûmetê jî dikin, perlemanê dikin. Ez êkên ji berî hemû kesa dibêjim, rewşa Kurdistanê ne baş e, rewşa Kurdistanê xirab e, pêwîst e hikûmeta Kurdistanê, perlemanê Kurdistanê, serokatiya herêmê. Goran kariyet reg û rîşeyî û cidî bike destê me hemiya nav êk de bît ji bo nehêlîn rewşa Kurdistanê jî wekî rewşa Sûriye Tirkiye lê bît. Kak Ebdulsamed hîn jî layenekin li vê parêzgehê. Gelo niha hîn wekû Yekgirtûya Îslamî berî nûke we serin çebûne? Nûke heya çendê hîn tişên karê xwe yê siyasî yê rêkxirawî bi rengekî azad dikin? Aye hîn jî rastî sensoran dibin? Em wek Yekgirtûya Îslamî Kurdistan bi hîç şêweyekî di gel hindê nînin. Ne azar, ne kesek bête azardan, ne azadiya xelkê bête pêşîlkirin, ne rêgirî li bîr û boçûnê azad bête kirin û eger bêt em di gel hindê danînin û piştevaniyê di hindê jî danînin û me zerîba vê çendê û baca vê çendê jî ya day. Îhtîmal e eger kesekî dabitin mezintirîn bac Yekgirtû li Badîna ya day û em dişên bêjin ku Yekgirtû li seranserî Kurdistanê ne bes li Badînan, eger samama demokrasiyetê û berengariya ya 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 rêya raderbirînê û saman bo demokrasiyetê li hemî hilbijartina sing girtî û xweragir biye û sabit biye tişê bi Yekgirtû Îslamî Doktor Kurdistanê Kamîran îşaret bi çend naveka de ku yê tatîne girtin. Helwîstê we çi bûye li beramber vê? Em li gel hindê nînin hiç kesek min gotî em li gel Li gel hindê hindê nînin. an we helwîstekê cidî hebûye ku ev nête kirin. Em wek wek Yekgirtû Îslamî Kurdistan layenekê siyasî ne me ew desthilat nîne em biçin bêjine xelkê filan bête kirin. Me em me re'ya hey me em şên beyanekê derbêxin em şên em şên helwîstê xwe yê siyasî bêjin em neşên Bes hîn layenekê giring li Behdînan. Em layenekê giring in bes ez ê dibêjime te em wek ev layene bi hîç şêweyekê digel vê çendê nînin. Yanî ev rakir nîne bi dîtina te revîn nîne ji waqi'ekê ku tesîr bi xelkê dikevît? Nexêr, yanî ez bêjime te ya em şên bo xelkê bikin çi ye? Ya em şên bo xelkê bikin em beyanekê derbêxin, em yê re'ya xwe bi ron û aşkerayî dibêjin. Em digel hindê nanînin hîç rêgirî li kesekê bête kirin, azadî bête bertestkirin, rêgirî li bûyr û boçûnê azad bête kirin û em pişte em îdana hindê dikin eger êk hebitin, mesela bi serê êkê bitin em digel hindê jî danînin. Belê, belê, spas, spas kak, kak Dildar. Hîna ku Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê ku ekîd ew Ji devera kadiya giringa Kurdistanê weş li wêrê jî desthilatê ye. Li Duhokê heya çendê hîn şên bi şêweyekî azad karê xwe yê rêkxirayê dikin. Aya çi sansor batî ne dirust kin çi cara rêgirî tê te kirin? Ekîd rêgiriya hey. Rêgirî çi alî tê te kirin? Bes vî mistewayî ne mesela vî astî ne. Wek çalakiyê me siyasî yê wek hizb navxweyî çi asteng nînin. Belê asteng Bo hevalên me çêdibin. Yanî ew nav hikûmetê de yan jî dibînê kesekî li. Têne derkirin, nanbirîn, qutan, lêdan çawa ew çi astengê navê? Diyar e vî berê de hebîn, berê demekê ku ya hatî sekinandinê ku vî asteyî nîne ku em bêjin çikî me xelkê piledar nîne ekseriya ew xelkê me karmend di hikûmetê de wek şêwekî nehînî ye. Îhtîmal heke bê tu xwe aşkera bikitin dê neqil kin. Yanî diş merkezê mihafizê bin etrafa. We nimûne hene di vî alî? We nimûne hene li ber dest ku ev hat bîte kirin? Belê êt hene. Belê. Kak huşyarek em bêne cem we li vê deverê. Gelo hîna ku tevgera guran we miqaratê xwe hene we halsoraw hene li vê deverê çi cara rêgirî wisa hatike kirin ji we ku hîn neşên bi awayekî azad karê xwe yê rêkxirawê encam bidin? Behsî van du sala nakim yanî par berî çend heyva pênc şeş kesê me xwe ev kak Ebase hevalê me bî girtin û bû mirî hêlan li ser ewa sêmêlê. Sê çar kesê dî girtin asan newêrin navê xwe bêjin. Nevêrin bên bêjne me çi li wan hat. Bes hema am yanî fezayê vêrê meqerê Seydayê kak Ebdisamedî girtin û çûn sotin û ser mesûlê wan kuştin. Meqerê me li Zaxo sotin me mesûlê hizbê dî rênas û ew hatiye kuştin. Ev hemî Belê. Belê kak Rizgar ji ber ku partî întixabatê notodiyê heta nûke li çendîn întixabata de li Duhokê zorîne bi dest veyînaye û aliyê desthilatdarê Sinûrê parêzgeha Duhokê ye ev rexnexir arasteyî we hatine kirin. Gelo ev ev dibêjin endama alîgirênan têne nanbirkirin û heta vê gavê jî azadiyê na têne pêşêlkirin. Serinca te ser serincê van her çar berêz. Belê zor spas kak Hegar. Min pêşwexte jî îşaret pê da nizanim tenê min diviya ez wê bêjim di wî demî de beşek ji layenan dê îtiraf û pê yekê ken ke parêzgeha Duhokê parêzgeheka rêz li re'ya beramber, rêz li re'ya azad, rêz li boçûnê azad girî te vet wî demî de ew demê ku partî heybet û nifûz û cemawerê xwe li parêzgeha Duhokê nemînît. Ev jî bi dîtina min mihal e çunke parêzgeha Duhokê şanaziyê partayetiya xwe, şanaziyê hizbayetiya xwe dibetin ev rûke ji bîr nekin rêjeya here zor a xelkê parêzgeha Duhokê hem kadir û endam û rêxistiyê parêzgeha Duhokê ne. Yani evî tê te gotin tu bi wê hesê ke newa ve tê te gotin ew nimûnê nû ke? Evê têne gotin jî bi rastî min pêşî nûke jî amaje pêkî kir parêzgeha Duhokê parêzgeheke ke rêz li reyên ciyawaz girîtin, rêz li hizra azad girîtin we bîtin kêşe hebin, bîtin arîşe bû beşek ji endama çêbibin lê gelek cara jî bo melumatê cenabê we gelek arîşe bû beşek endamê di van layenê siyasiyê çêbûyne ve diyar e piştî lêkolînên lêkolînê berdewam ji layê dadgehan ve diyar bûye ke kêşeyê di komelayetî van layenê van hevalê dikût di nava van layenê siyasî de hebûye li sinorê parêzgeha Duhokê. Diyar e evan hevane bi xwe jî ev kêşe di komelayetî kirine kêşeyên siyasî we tomet tometê xistiye pal Partî Demokratî Kurdistan. Ji ber vê yekê jî em hemî em hemî xelkê parêzgeha Duhokê ne we em hemî evî wez'ê dibînîne ve parêzgeha Duhokê we xelkê parêzgeha Duhokê û partiya di parêzgeha Duhokê rêz li van hemû hizban girtiye û hemî hemî rêkxistiya girtiye û her kesek jî azad e li parêzgeha Duhokê. Belê serenca te geş gere komeka xortan gelek hatine. Kerem ken bes tikaye bi kurtî da mecal bi xwe re hebî, derfet da bi xwe re hebî. Eger bi kurtî gelek. Wextê tehdîd e. Xelkê devera Silêmanê nahiya Batêlê. Em dê zivrîne cem te vekay. Belê. Destpêk ez bes ayeta Quranê bêjim wekî Bismillahirrahmanirrahim Innema yufa sabirûne ecrehum bi xeyr hisab. Ewelen vêt em miletê Kurd xwedan sebir bin. Ser van tiştê hatine serê me DAIŞ û MAIŞ ew tiştê wasa jik ew êk û ya dewê jik ew ê rexnê bigire jik bilankê ew ê miqabil tehemilê bikit. Û min herekî pisyareka jî hey. Ewil Pisyareke tu şey çimku wext gelekî kêm e. Behsê Pisyareka Kamîran yanî behsê azadiyê ke niza eja rast e çi dibit azadî bo hindek eşxastan hebit azadiya hudîdî dixweyê diheyn. Yanî hêla sor neburit ew êk û ya goran jek niza ez xwe dibêjim mezintirîn xeletî wan kir daxilî hikûmeta herêmê bî heka bika vê opozîsyon ba çi dibit ev wez'e biçek baştir biba û ya sê ji bo ya êketiyê ez bêjim wezîrê xwandinê bala tabi'ê êketiyê ye eve çendî care zankoa Newroz û zankoa Dihok û zankoa Cîhan xwepêşander kirin. Ne qismet ne qisim bo zankoa Newroz êne deynatinê û ew ê di du mada bîne ubur yanî ez nizanim me divê ew bi wan kirbane ubur wek desthilata we ya êketiyê de Belê spas spas serinca te geşt. Serinca te serinca te geşt got pisyarek te bûye. Serinca te geşt. Barêzekê dî kerem ke. Kerem ken. Min diya Seydê Kamîran behsa azadiya raderbirînê kir. Eger azadiya raderbirînê neba li vêrê kes netwêrî ihtimale bihête vêrê baxivîtin. Wekî dî jî ez kesekê serbixwe me. Belê kerem. Ez kesekê serbixwe me, Dilşad Xemo me, her çiya xirab heye jî. Facebook şahidê min e. Min ku vê gavê Evrûke Partî desthilata parêzgeha Duhokê an ya Badînan ya Partî her çiya heye jî min min rexneya li partî girtî, leqayî jî girtî, heta nûke kesê jî çi gaz deş Belê spas bo te, spas bo serinca te, kerem ke. Ez Mesûd im. Suala min jî ber bû Seydayê Kamîran e ser azadiyê. Du tiştê teyîn diktor, tu diktorî. Yan ez dê bi atifî axivim û mesaîlê di kerb û înat axivim yan ez dê rastî bêjim. Ev e du tiştê gelekî ji yek cuda ne. Êk, eger tu bihêyî mesaîlê di azadiyê, ev azadiya li nûke li Dihokê heyî ne li Hewrêl û ne li Silêmanî nîne. Şahid jî dê nûke bo te rismîn me der wextê kadirê kadirê partî li Silêmaniyê yanî bo te nûke kîtabî înim a vet mobaîlê de di nîşa te dem Belê, belê, ku bêjî kîtaba nake, belê. derixistî hecî tiştê kirêtê heye der heqa partî û kadirê partî de bête kirin. Eve rojekê hebûye li Duhokê. Kewata eve eve întiqama aliyên siyasî hem berê kado. Na na eve nûke Seydayê Kamîranê mesayîle dike înatê eger mesela azadiyê. Em em ê vê pisyara ta rasteyî Mesela Doktor azadiyê Kamîran ke. azadî kamil azadî li Belê em Duhokê em ê vê pisyara Eger ta neba rasteyî ke. eger neba delîl eger neba nûke hevlane an Seydayê Kamîran hosa netaxift waqih jî taxivît. Belê belê em ê em ê em ê pisyara ta rasteyî em dê pisyara ta rasteyî ke. Belê belê bibore xelkê kerem ken. Xêratina mêvanê hatiyam. Dengê xwe biçe bilind ke, dengê xwe nêzîkê Xêratina mêvanê hat, mêvanê te hatiyam. Destxweşiyê li bernameyê te hatiyam, rastî bernameyekê cihê xwe daye. Pisyara min ji kak Rizgarî ye. Erê boçî xelkê Dihokê wekî xelkê Silêmaniyê û Hevlêrê daxwaza mafê xwe nakin? Zor spas. Kerem ke, kerem ke. Belê zor spas bo amadebûna heval. Belê ke biçe makî belê. Belê kerem ke. Dengê xwe jî bilind ke. Belê. Taban vêrê ya cihê xem afrînê û xembariyê ye rastî jî me hizir kir ku armanc azirandina vê bernameyê û ev kesayetiyê rîniştîn dê behs li paşeroja welatê me ket, behs li asayişa neteweyê ket. Me hizir nekir ku dîsan wekû kombûnên ku çend heyviyên bê encam ew jî dê kevine azadiyên raderbirînê û havêtina êkûdû lêdana êkûdû. Li vêrê nizanim Diktor Kamîran te behsê kîj cûrê azadiya raderbirînê yan jî tu çawa pênase dikey behsê wan 20. 24 25 kombûnên civata parêzgeha Helebçe yan jî behsê wan heft heşt heyvêt ku mafê goranê zorî nebirî û êketî rêk nedayê evrûke me eger mervêt nimûneyeka cana dîmokrasî xurtkirina hukmraniya dîmokrasî û azadiya raderbirînê me divêt em pev re êk dest û êk dil vêt em xebatê bikeyn û û ya cihê gum ya cihê rexna min jî rexna serekî li civat her her sê civatên parêzgehên Herêma Kurdistanê ev e dîf yasaya civa yasaya civata parêzgehên Herêma Kurdistanê ya hemwarkirî ya sala 2009ê biryar û wêrekî û curet û rûyê çavdêriyê daye hewe kerem kin pev re kar bikin li ser yasayê dîf yasayê herin û biryar û rênmayê bo xelkê Herêma Kurdistanê bi derkevin û xizmeta wan bikin. Bes li lêdan û tana êk û dû. Belê spas bi serinca te kerem ke. Ez vegerine hêlê rojnamevan pirsyarim bû kekê Eke dengê xwe bilind ken deke. Pirsyarim bû kekê Rizgarî boçî li Behedîna bi taybetî em bibêjin hin kes hene ku dikevine gel li ber gef û hêrişkirina zêdebarî eşkence dana wan ta niha jî hin kes hene ku ne di diyar in. Zêdebarî tenê ew kes in ku bêjin ketiye herîsa goran e tenê ev kes hene. Boçî çi kesên partî ta niha nehatine eşkencendan. Eger vê çendî bi me diyar biketin. Wet gel kekê Doktor Kamîran me ev rastî azadî nîne hemî veng de. Û tiştekî din jî min bibêjin ku 92 kadirên Êketiya ya Niştimanî Kurdistanê ta niha mûçeyê xwe yê heyva çar ta niha newergirtiye. Gelek kes ez bîtin hebin bêjin Çi sebebe vê? Gelek kes heye ku bibêjin kes mûçeyê xwe newergirtiye. Nexêr sê mûçeyên wan niha di xizîneyê de ne kadirên Partî Demokratîk Kurdistan ta niha rêgiriyê lê dikin. Belê. Belê spas bo serinca te. Fermo. Min pirsiyarek bi xak rizgarî heye. Erê bo çi huner? Huner. Pirsiyarek bi xak rizgarî heye. Erê bo çi li Badîn û taybet û li Dihokê û li qeza Agirê jî çi ez li Agirê hatî. Yan tu partî yan tu xwe cihekî nayê teyîn kirin. Û pirsiyarek din bi kak Şiyar Abidî kak Şiyar hinek wekî goran rastî cihê Ebdulxweşa me hemî kesa bû ku goran de damezrandin. Û destxweşî li hewe jî dikeyn. Bi rastî Bes eger hinkî wezareta pêşmerge ya destê hewe de, wezareta darê destê hewe de, eger rast e partî rêgir e, werin bi xebû xelkî rûn kin, erê partî rêgir e, da xelk cihê dest desta bo hev qutît. Û ez ez piştgiriya ew dektorê dikim rastî Dektor Kamîranî rastî azadî li Badîna ya ya kêm e gelek. Belê, belê em bi yarmetiya di zortirîn derfetan bê te dan ji ber ku pirsiyarê tan giring e. Ew paşî dê bersivê din dê mecalî deyna. Dê mecalî dê mecalî deyna. Kerem ke. Rast bêje em dê derfetê deyne te. Em dê derfetê bes kêm deyne te. Kerem ke. Zor spas rêz û silavê min bo mêvandara û her sanê genc û hevalê min. Rastî me viya ye rastî yanî ev arestê evê evê rînişnê negehte wî arestey ku arestey ewan qiyadêt her pênc hizba ku her bi vî şêweyê ku eve 89 pê kombûnên pênc qolîkên sera şikandina ê ku du li ber ê ku du rasiyat şe'b ma wisanê. Li vêrê jî bila negehiştine wî astî. Em ê tihatî nîner û çalakvanê duhokê ne em hez keyn tiştekê razdeqê ne. Em ne bîn ber ê ku du em hemî zanî ka xeletî li kîrê ye û li kîrê çareserî ye. Em li hilûla bigerîn. Bi rastî xweragiriya duhokê yanî yanî bi çavekî bazin nahête dan. Yanî nerîtekî gelekî xeletî li Herêma Kurdistanê gov key. Île tu xwepîşandanê bike, île tu ye ser şara, île tu man girtî heta mûçe an an îs an xedematek bî dikin. Belê, belê, spas bo serinca te. Desalatî geleka xelet e. Spas bo serinca te. Xala duê, xala duê ez hez kem ez vê îşaret bikim. Eke gelê bi kurtî. Bo bo civata parêzgeha Duhokê û bo sulta ya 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 parêzgeha Duhokê. Bi serahet yanî sulteka wesa nehatiye danan ku cihê biryardananê bît. Yanî bi rastî Yanî biryar destê wan de nîne. Biryareka yanî bêjîn civata parêzgehê çi yên Belê zor spas zor spas bo te bibire da derfet bûye dijî bê te dan ji ber ku geleka hezkên bav in. Geleka behsê azadiyê kir. Belê. Ferqî navbeyna mafî û xizmet Heke dengê xwe nêzîkî Ferqî navbeyna xizmetguzariya û mafî da bike. Ew ê tu gotin xirek mafê me ne. Me tirsî ne bes ew êk devancî bike dest serê dara. Me tirsî ew heke tu teîn bû heke tu xerîc bikî te teîn ket. Heke tu nehatiye vegirtin em edelê te şêz bî tu dî çiye kîrê. Me tirsî ew di hevjîniyê çawa pêkînî. Me tirsî ew tu biçiye fer'ê beroşkê tu nemîniye asê. Me tirsî ev hene. Êka dî jî nizam kît li şinê geştûguzarî de nêzîkî 360 yanî cihê geştûguzarî tên li Kurdistanê li Duhokê bi tenê nêzîkî 190 tane. Erê kî berpirs e ji vê erê hatîne yanî geştûguzarkirin an ne. Dîvçonek bibure wextê me gelekê çît gelekê çît. Evet evet axaftin Evet evet axaftin kerî tikaye te bila me bes arastê arastê bernameyê ne gore keko arastê bernameyê ne gore. Li siyasî mîna derûlê vê têk ve. Herêk. Tabiî layenekî ya bo zanîna te. Heger mayk wisa bîtin, ev ê dibîte dibîte êdî. Em ê tedî nevê dikê ser xizmetguzariyê baxivî. Keko. Arastê bername xwe nekore. Tu NRT tu bê layenî. Serinca te geş, serinca te geş, serinca te geş. Eger gelê bi kurtî, eger gelê bi kurtî. Eger pisyar bike nek tewzîh bît. Nebûna xizmetguzariya wel gencî kirî çî dixwe li behrê bidet. Ber sîngê wî behre pişt wî jî em zanîn kî ye. Ku neşêtin çi biketin. Wî çi xizmetguzarî ne. Xwezî li cihê me, cihê va te dayikê şehîd ayî naban. Şehîdê me an dê te ji bîr kirin, an dê bo berjewendiyê xwe taybet hêne bikarînan. Erê gencê me li vêrê çi biketin. Çi dixwe li behrê bidet an mîn te li vêrê di va aşîra arîşa da va qeyrana da ne xizmetguzariyek heye karekî biketin. Betalî hemî şû li vêrê yê li defa heye. Belê. Em ê çîne cem mêvanên xwe. Kak Ebdulsamed em ê ne cem te. Evan ew pisyarê devan çê boyî taben me pitir mecal dawan çimku ew li waqeyê duwikê da cîn ew waqeyê duwikê pitire kesekê zan. Serinca we ser axiftinên van genca çi bû? Bi rastî çend pisyarek ariste me her du kabîn wek em wek Eger kurtî ji ber ku demê me parêzgehê belê. Birayekî pisyar kir gotî hîç layenekî siyasî xizmetê bo xelkê nakitin. Vêca nizam pênasa xizmetê li def wî çawa ye? Yanî xizmet yanî çi? Du çiku ev layenê siyasî hemiyê yê çûyne cihê xizmetê û hewlê dayîn bo cihê xizmetê û sozê dayîn xelkê xizmetê bêne kirin û ew derfeta bi wan hatiye danê ku carê çend derfet her layenekî em ji berpirsyariyetê narevin. Bes her layenek ji ev layenê Kurdistanê dîf qebare û senga xwe berpirsyariyetê hilgirtin. Naçe bi tu layenekî mesûliyetekê ji qebarî wî mestir lê bikî. Min li pêşiyê amaje pê da. Xizmet bi cihê xizmetê tête kirin. Vê gavê eger midûriyeka midûriyeka giştî li Duhokê destê min de nebitin ya xizmetguzarî, tu neşê bêje min te bo çi xizmet nekiriye. Ev yek. Ya duê, behsê encûmenî hate kirin encûmenekê şiklî ye. Em wekû encûmenê parêzgeha Duhokê heta vê gavê me heft midûriyê gazî kirîn. Me du cara bordê awarayê gazî kirî. Midûrê yanî xelkê hatiye ladan. Ya duê ladana midûrê giştî birayekî pirsiyar kirin şên hin şên midûr amekî ladin. Dem gelê kurt e. Bes bes da bes ez vê temam Dem gelê gelê kurt e. Li du yasaya encûmenê parêzgehên herêmê encûmenê du erkê serekiyê tên. Erkek yê çavdêriye çavdêriya xizmetguzariyê û proje tê te kirin. Bo çi ev proje gîr û biye bo çi nehatiye encamdan dê cewaba vî eve bitin. Belê belê zor spas zor spas kak Ebdulsamed. Sê heyva hikûmeta herêmê qerdara moçê Belê serinca te gehişt kak kak Rizgar kak Ebdulsamed jî û kak Dildar jî kî wekû yeketî û Yekgirtû îşaretê pin didin ku sebebê wan neşên xizmetê li Duhokê bikin beşdar nîne di hikûmeta xwecî ya parêzgeha Duhokê de. Gelo hikûmeteka fire alî li Duhokê bo nayê te pêkînan? Belê zor spas. Bi rastî piştî hilbijartinên civata parêzgehan ke berî sal û nîvan hatine kirin, diyar e piştî van bi van hilbijartinan hikûmetê dixwecihî li goreyî yasayê dihêne pêkînan û her layenekî siyasî her layenekî siyasî li van civatan van her sê civatan dê beşê xwe yê desthilata tenfîzî yan hikûmetên xwecihî li parêzgehan wergirîtin. Diyar e li dîf wek bername û siyaseta van layenên siyasî Parlemanê Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî kabîna çûyî û parlemanê çûyî diyar e bi îtîfaq û tewafiq bûye. Hemî layenên siyasî mutefiq bûn ji bo wê yekê beşdarî hikûmetekê bibin ke evrûke bibêjin hikûmeta binke firawan e û dîsan hemî layenên siyasî evrûke li Herêma Kurdistanê beşdarî hikûmeta Iraqê bûn ke ke her yekê ji wan li dîv senga xwe û li dîv deng û kursiyên xwe beşdarî hikûmeta hikûmeta Iraqê bûn. Sebaret hikûmetên xwecihî jî bi rastî wekû civata parêzgehê wekû civatên parêzgehan me wekû Partî Demokratî Kurdistan hevalan behsê amaje ku yekê kir ke li Silêmaniyê tenha ji bo li hevgirtin û yekdû qebûlkirinê ji bo yekê ke layenê birawe kursiya parêzgehê wergirî çend mangan çû heta şiyayîne evî kursiyê henê bo layenekî siyasî we parvekirina vê van van kursiyan yan vê deselatê. Kak Rizgar dem gelekê me. Bes bibore tenê min vê amaje bi xalekî bidem kak. Zor dem Sebaret sebaret parêzgeha Duhok me parêzgeha Duhokê me wekû partî me tirsî nîne. Çunke hemî heval dizane hemî layenê siyasî dizane ev rûke zorbey here zora kursîkên kursiyên civata parêzgeha Duhokê ber Partî Demokratî Kurdistan dikevin. Eger hikûmeta xwecihî jî pêk bêtin dîtina min gelek kursiyan yan gelek rêveberiyan yan gelek qeza nahiyan em dest nadeyne ve. Lê belê kêşe ya pêk ve girêdayî ev rûke kêşe li Silêmaniyê û Helebce çareser nebûye. Kêşe li Helebce me wekû partî gel layenê diyê siyasî bi taybet gel hevalên yeketî û gel li goran razî bûbûyne ser wê yekê ke qaymeqamê qeza Helebce yan parêzgeha Helebce ji bo partî bête dan. Lê ew nakokî we nedana postê qaymeqamiyê ji bo lîsta partî. Ji bo Partî Demokratî Kurdistan diyar e îhtîkaka heye van hemû hemû parêzgehan. Ev jî bûye sedem kel parêzgeha Duhokê jî ev babet tenê çareser nebe. Hikûmeta xweciya Duhokê gelo we daxwaz kiriye hîn beşdar bin vê hikûmetê kî rêgir e? Belê em me daxwaza kirî. Belge bo vê çendê ku bîrobaçûn layenê siyasî nayên wergirtinê li parêzgeha Duhokê heta vê gavê yek kombîn ji nehate kirinê bo kombîna xweciyê. Min divêt îşaretê bo hindê bidim hinde hevala behs kir. Kombîn çi nehatiye kirin? Belê. Kombîna çi? Ya ser hikûmeta xweciyê. Ê. Êk cayî çira yanî eniyet nîne. Her çi nebitin sinorê sinorê Silêmaniyê û Helebçe çendîn kombînê tatin kirinê, danûstandinê tatin kirinê, belê heta ev weke cil parêzgeha Duhokê yek kombîn ji her her behs jî nîne ku dê kombînê dikirinê ser hikûmeta xwe ci. Min vê xalekê îşaretê pê bidim hevalekê behsa azadiyê dikir Silêmaniyê. Ya ji min ve xedreka mezin e tu azadiya Silêmaniyê berawird bikî li gel Duhokê. Heqet yanî min eva biraderek hevalekê behs kir ser wezîrê xwendina bala. Wezîrê xwendina bala û zankoa Newroz ew jî tabî bila biçim beramber encûmenê parêzgeha Duhokê daxwazê jî bikin bikin resmiyat. Ne tu li vêrê mubaşir bo wezîrê tehdîd dike. Belê kak Huşyar hîn weko tevgera Goran li parêzgeha Duhokê gelo çi mekanîzma alternatîf heye dîtina we yê baş e ku hîn jî bişên di çarçovê îdara vê parêzgehê de xizmetê bikin. We çi divê? Daxwaza we çi ye? Hemî hizba heker tu mecalê hikûmetê nebit tu şey bibiya muarada tu şey neqdê siyaseta hikûmeta xoceyî bigirî tu şey alternatîva terehkî bes nûke em neşên vê bikîn neşên ev rêka me jî nîne û ev hemî girêdaya mesela serokayetiya herêmê ve û ev tişteke îlaqe bi Helebce ve nîne partî Hemî ev ewraqê zextê bi destê xwe de yê digirtîn, divê zextê li van çar hizba bikit miqabilî vê. Mesela Duhokê û xizmetguzariya Duhokê ne ev du sal e. Yani ev muadele jî girê de yep ew rewşa siyasî herêmê kombîna çar qolî pênc qolî. Serokayetiya herêmê yani ez bawer dikim bi wê ve girêdayiye. Heta ya Helebce û ya Silêmaniyê û ya vêrê heq nîne. Belê. We daxwaz kiriye hikûmet pê te pêkînan beşdarî tê de bikin? Me daxwaz kiriye û me me muzekereyê dayî û me iqtirahatê xwe jê kirîn. Bes muşkile ev ev ne bes ev du sal e. Yanî Duhokê boçî xizmetguzarî nîne. Ne mesela du sal e. Yanî ev van deh salê te çûy partî tinê du sala hikûmet destê danebî. Ew heşt sal heşt sal ji wan deh sala destê Partî Demokratiya Kurdistanê dabiye li Herêma Kurdistanê. û hikûmeta xweceyî jî ji raparînê heta nûke destê partî daye. Ev nebûna xizmetguzarî li vêrê seta sed Bes ew bêjin em zorî ne niye û me heqê hikûmeta xweceyî şerîkek dî nîne tehemula mesuliyeta vêrê bikit û dest qurikirina deselatê cüzekiş feredkirina îrada xwe karînana deselata kontrakta şûlî hemî bo kirîna welayê xelkê bo xwe. Belê Doktor Kamîran serincên van li ser hikûmeta xweciya Duhokê bûne. Wek ew axaftinê tan diyar ev xer ya girêde vê muadela siyasî, vê kêşmekêşma siyasî û kombînên çarqolî, pêncqolî û destawaşî sazanê heta dawiyê. Serinca te çi ser axaftinan? Zanî dêt em tu waqeî bîn. Birader tesewir dikin wextê mirov rexne diket an dîtineka cuda hebît an dîtinê xwe yê taybet hebin tesewir dikin ev e înad e an riq me çi înad gel kesê nîne. Dûriya min ez însanekê misteqil im ji nolto çarê were ez berê partî gel bûm û dûriya min ji bo yekêtî û bo partî û bo yekê bo goran û bo hemî hizbê siyasî wekû yek e. Li wê rê dimîn te li wê rê xizmet û xebat û têkoşan û rêdan ev e cuda ye. Minazime Şefafe Alemiye 42 new'ê qeyrana li Kurdistanê yê destnîşan kirîn ev e tiştekî dîv standartê duelî kes neşêt ji vê birevî. Ev êk ya duê demokrasiyet li Kurdistanê nîne lawaz e. Yanî em bêj parêzgeha Duhokê. Partî nihe li Kurdistanê 34 sedê dengê Kurdistanê teyn. Mefroza nûke gorey wan 34 denga 34 sedê dewîdiya îdara Silêmaniyê, îdara Germiyan, îdara Hewlêrê cihê dî jî partî deng û rengê xwe li wê re hebît. Beramberî wê jî ev goran û yekêtî û yekgirtû komele divê deng û rengê xwe li Behdîne hebît. Pisyar ew e. Çend müdîrên medresa li Duhokê ne, ne hizbî ne an ne partî ne. Çend müdîrê daîra, çend ewê dî. Demokrasiyet ji vî welatî kêm e. Hizbek, desthelatek, heçî hizba Kurdistanî bî. 60 70 sala, 60 70 sala neşê serokê xwe biguhorît. Neşêt qiyada xwe bigorît, neşêt mekteb siyasiya xwe bigorît, dê demokrasiye dê de kîş miletî, dê çawa mileteke demokras peyda bîtin. Midîrê daîre hebûne li vê parêzgeha Duhokê 38 sal e midîrê daîrê ye. Medrese vê gavê bêjin medresa filan kesî hindiyê maye li wêrê, mizgefta filan kesî umrê xwe li wê xir li wê medresê be. Divêt, divêt em waqi bîna nebîn. Em li her du aliya Belê doktor. Belê. Belê digere demê me Belê. Beref dîmayekê çû. Belê temaşevanê nija NRT li jêr dirûşmê ku bariya pê heye wekû prensîp rastî bêjî wêrekî û hevsengî li hemû bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê. Li Zaxo heta Xaneqîn li parçên din ên Kurdistanê jî bêguman berdewam e li ser dîbeytên xwe li ser rûmalên xwe ku hawlatên Kurdistanê wekû cada Kurdistanî û digel berpirs û çavdêrên rewşê tînî te ba hev ew bi hev re nîqaşê dikin li ser rewşê. Ji ber ku ew xasteka me ye ku hemû pirsyar li cem me nebin ber ku li cem cadê bin, li cem xelkê bin, xelkê jî reya xwe heye, xelkê jî dengê xwe heye û xelk jî xwastek û daxwazên xwe hene li hember berpirsên xwe bêguman berpirsan jî kê ewan jî serincên xwe hene. Em ê berdewam bîn bêguman li bajar û bajarokên din li Sinûrê parêzgeha Duhokê li deverên din jî li jêr wan prensîpên ku me biarî pê wekû bi tenê kenalê ehliyê bêlayan ku di xizmeta xelkê xwe de bîn. Heta dîbeyteka dî û pirseka dî û şirovekirina rewşa devereka din ya Kurdistanê mîna bajarê Duhokê. Her şad û bextewar bin û gelek xêr hatina me mêvanên xwe jî bi tevahî dikeyn û sipas bo we jî heta nû în temaşevanên gelekên hêjayên me bûn.